Her roş li bajarekî Bakurê Kurdistanê merasîmên bîranîna cangoriyên azadiyê yên girseyê têne li darxistin. Merasîmên ku ji Amedê dest pê kirin, îro li wan Gever û Cizîrê jî dewam kirin, bi hezaran kes serdana konê sersaxiyê dikin û bi peyamên dilsoziya bîranînên şehîdan zindî dihêlin. Ji bo merasîmê sibeya ku li Nisêbînê wê were li darxistin jî banga tevlîbûnê hate kirin. Gever, Wan, Cizîr. Li Bakurê Kurdistanê merasîmên bîranîna şehîdan didomin. Îro li Geverê roja duyemîn a bîranîna şehîdên Tevgera Azadiyê ye. Jiyana wan bi rûmet bû, şehadeta wan bi rûmet e, doza wan dozeke rûmet e. Em jî heya dawiyê em ê şopdarê rêya wan bin, em ê ala wan jî heya dawî bilind bikin. Em li Kudirê bibin bila bibin. Gel Avrupa, gel metropolan, gel çaperçeyê Kurdistanê. Ev ekîd û cangoriyên me gîhande. Em minnetdarê şehîd û cangoriyê xwe ne. Em minnetdarê ekîd û lehengê Kurdistanê ne. Bila ev cemaetanê ev gelê Geverê gelê Colemêrkê. Em tev şahidê ekîd û lehengiya wan. Ew doza welatekî kirin, ew welatekî ku herkes xwe jê dûr dikir. Ew doza zamanekî dikirin, ku li ber çûyînê bû, li ber tûyînê bû. Ew doza dozekî kirin, ku kesekî gomlekekî ji agirê bû, kesekî xwe nêzîkî wê nedikir. O fedayî û fedakarê vê da û dozahanê bûn, o bi canê xwe, bi xwîna xwe, bi ekîdiya xwe vê da û dozahanê 53 sale vê dozahanê li Kurdistanê li her metrekarê wê bilên kirin. Li Wanê jî di roja sêyemîn a merasîma şehîdan de mewlûd hat dayîn. Berxwedana van hevalana wan êrîşana vala derxist. Loma ev pêvajo dest pê kir. Ji bona vê yekê lazim e em jî Xwedî li vê pêvajoyê derkevin. Xwedî li vê pêvajoyê derketin, Xwedî li van hevalana derketine. Me re zanime çunkî keda wan e, berxwedana wan e, encama keda wan e ku ev pêvajo dest pê kiriye. Pêvajoya aştî û demokratîk. Tabî ev pêvajoyê xelasiyê azadiyê bixwe bînin. Eger bigêje encam, azadiya serokatî jî wê bixwe bîne, azadiya vî gelî jî bixwe bîne û azadiya hevalê ku ana li çiya, li zindana, li Awropa berxwe din jî ew ê jî werin. Tevlî vê jiyana azad bibin. Ev bi temamî tekoşîna van hevalana ye. Îro li Cizîrê jî merasîm bi duruşmeyên şehîd namirin dest pê kir. Wê sibe li Nisêbînê jî ji bo şehîdên Tevgera Azadiyê merasîma bîranînê dest pê bike û sê rojan dewam bike. Ji bona sî û neh şehîdên me li Mêrdînê hatine diyarkirin, sibê li Nisêbînê li cem mezelê Hecaciya em ji bona tazî, şûn û bîranîna şehîdê xwe em taziya xwe datînin.